Silav û rêz. Ala rengîn ne qedexe ye, aleke fermî ye, sirûda kurdî, sirûda netewî ne qedexe ye û Ferîd Azad ne bi tenê, em biraderê xwe Ferîd Azad re ne silav û hezkirin. Ala rengîn ne qedexe ye, em ê tim ala rengîn bilind bikin li her derê, sirûda netewî ne qedexe ye, em li gel biraderê xwe Ferîd in, silav û rêz. Ez bi ala xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe serbilind û serfiraz im. Em bi kekê Ferîd re ne. Ferîd Azad ne bi tenê ye. Bêjî Kurd û bêjî Kurdistan û bêjî ala rengîn. Bi girtina Ferîd Azad em ê bêdeng nemînin. Ez bi vê vîdeoyê piştgiriya xwe ji Ferîd Azad û Platforma Ciwanên Serbixwe re diyar dikim, em bi hev re bihêztir in. Gelê Kurdistanê hêja silav û xoşewîstî ji we re. Hûn jî wekî ku dizanin li Newroza Bazîdê ji ber girtina ala rengîn û xwendina sirûda kurdî û bi çend heb sloganên rengê netewî hevalê me Ferîd Azad hate girtinê. Em jî li vir derêka ji we re dibêjin girtina ala Kurdistanê ne sûc e, xwendina sirûda kurdî ne sûc e û sloganên ku bi rengê netewî hatiye avîtinê û hatiye xwendin ne sûc e. Em bi girtina ala xwe serfiraz û serbilind in û her wisa li xwekirina cil û bergên kurdî ser serfiraziyeke ji bo me. Em dibêjin Ferîd Azad ne bi tenê ye, em bi Ferîd Azad re ne.